Weke cumueta bihurî me soz dabû eger Xwedê Teala bi meşîeta xwe izna xwe iznê bidê me em cumueke dî em hazir bin. Xutbeke dî û pirsgirêke dî. Ev pirsa îro, ev mesela îro gelî bira ji mehasinê exlaqê musulmana ye. Yanî ji wan exlaqê baş ku pêxember pê hatina. Ev xutbehan li ser el-kelîmetu teyîbe, ser peyva xweş, hukmê wê, gotinê li ser hatî gotin, qisset û ibret û ehadîs û eqwalê ulema. Destpêkê de muqeddîme gelî bira her dewletek Dirajê pasportekê dê welatiyê xwe ji bo derbasî welatê dî bê. Eger pasport pêr hebê karê derbasî her welatî bê. Bizane ya birayê musilman. Pasporta en mizin tu derbasê her qelbî bê û her çavî bê û her rihî bê û her malî bê û her însanî bê pasporta baş û durist kelîmeta xweş e. El-kelîmetu teyîbe cewaz sefer. Kelîmeta xweş pasporteka tê ne bi kêfa dijmina têkevê qelbê wan da. Ne bi kêfa wan têkevê qelbê wan da. Kelîmeta xweş pasporta derbasî her rihî dibê. Gelî bira Xwedê Teala emirî me kiriye di Qur'ana Kerîm de bi kelîmeta xweş bi birayê misilman re. Birayê musulman re Xwedê Teala gotiye weqûlû linnasî çi husna. Ji birayê xwe re yê musulman husna kelamê xweş bêje. Peyva xweş bila peyvê te ne doq bin. Kes pê neêşê. Ma kana nebiyyu fehhaşen wela ta'anen wela muxtaba. Heşayî cenabê Muhemmedê Enwer ne fehhaş bû gotinî berredayî bûn. Ew ta'anen yan xincer zimanê xwe li alemê dan. Ew le'anen le'anet li alemê tên. La wallah vina exlaqê pêxember bû sallallahu aleyhi we sellem. Çunku ew e ê ku Xwedayê bi qedrê mezin gotiye we inneke le'ala xuluqin ezîm. Tu exlaqekî durust li ba te heye tu li serî ey Muhammed. Xwedê Teala Ezze we Cel wextî ev mirovê salih weke Muhammed Mustafa ji me re şiyandî, Peyvî wî nake jî durr û cewher in. Biner çi dibêje? Di hedîsa Buxarî û Muslîm ji hedîsa Ebdullah Ebû Hureyra ku pêxember gotiye hedîs tavî dirêj e sê kelîme, El-kelîmetu t-teyîbe sedeqa. Ne şert malê te hebe tu sedeqa bidê. Ne şert heywanê te hebe tu qurbana bidê. En sedeqa mezin kelamê xweş, peyva xweş, merheba, tu çawa yî, tu bi xêr hatî. Anî ev jî bû minnet? Ev jî bû minnet mirov kelamekî xweş bêje silav bû minnet? Kelamê xweş bû minnet ser misilmana. El kelîmetu teyîbe sedeqa. Kî ji me naxwazî here cinnetê? Ê got xwazî here cinnetê vê saeta han û bigihê odekê ew oda wek yaqûtê ye. Wesfê wê kes nidanê ji pêxember ê ku bixwaze wî meqamî vê hedîsa han bile yek ji ehlê vê hedîsê be. Ev hedîsa ha Îmamê Turmuzî bi senedeke hesen û rast ji Hezretê Ebdullahê kurê Emrû rîwayet kiriye ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem Inne fil cenneti ghurafa. Subhanallah. Di behiştê di cinnetê de oda ne oda. Û dinyayê ûtêlê bêş yildiz hene. Bêş ûtêlê bêş yildiz. Ka cinnet çawa ye? Pêxember gotiye o xurfe oda di cinnetê de hene yura batinuha min zahiriha. Mirov ji derve bê mirov hindirê dibîne. Mirov teke vê odekê de te cinnetê gişî dibîne. Otêl ji dervê cinnetê bê tu li odê binerê hindirê xuya dike. Hingî zelal û nazik û nazenîn e. Wextê were pêxember wesfê vê cinnete ha da, Ebû Malikê Eş'erî bi cizbê ket got ya Resûlallah lîmen hî? Ev cinnet ji bo kî ye ev ev odê xweş û vê wesfedanê? Vê cê yek ji ve her sêka ba. Pêxember got çi ye sallallahu aleyhi we sellem? Zalike limen atabel kelam Ê go peyvî wî alemê naîşîne. Ma zehmet e bi te qey. Zehmet e tu bê filan kes tu çawa yî, bavê te çawa ye, tu bi xêr hatî. Yekî silav bê eleykum selam. Li ber yekî ve çûyî serê xwe netewî bê esselamu eleykum. Ne ji ehlê nîfaqê bin, ji ehlê îslamê bin. Ev eslam e îslam, îslam exlaq e exlaq. Çendê însanê musulman mêjker exlaq tune, exlaq tune, tune wella. Atabel kelam kesî neêşêna. Kesî neêşene bi kelamê xwe. Ve at'ame ta'am şev û ro xêrat dê. Xwarinekê dê vir, qurbanekê dê vir, xêrekê li vî dikê, erzaqê dişêne ji vî re. At'ame ta'am yasiye ve bate ve nasu niyam. Alem raketiye û teheccud bike. Teheccud ji te nayê? Belê. Tu nikarî xêra bikê? Na bi Xwedê ez feqîr im. Ya ewil bêne ya yekemîn atab el kelam dê here cinnetê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wek hedîsa Heysemî di Mucemme'u Zewaid de ji Hezretî Ebû Emameyê Bahilî got Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem inne sahibe şimal milayketê aliyê çepê leyentezîru sitte saeatin şeş saeta dimênê gunehê yaz nake ew peyva te gotî ew peyva nexweş ew peyva te însan pê şandî Wê peyva te yaz nake heta şeş saeta. Wele tu poşman bûyî te got filan kes min efû ke. Wele min halo got min qelbê te hişt. Welleh wê te efû ke şûna wê jî 600 xêrê yaz ke. Eger tu poşman nebûyî û tu li wê gotina xwe nevegeriyayî, exlaqê lêbihurtinê li ba te tune nebû, wê ser te yê yazkirin. Îro gelî birayê diriya îmanê û çopa îslamê. Zemanê me de tu nikare pênc deqa li bal hinek însan bimênê. Wellahî thumme bîllahî thumme tellahî. Gotinê wan jehra tûpişka xirabtir e. Gotinê wan jehra me'ra û zihîra wan dijwartir e. Tu nikare pênc deqa li ba wa bimînê. Sankî werin cem te weke latekî tehteke sê ton ser serê te hatiye xwarê. Ev kî ev tişt çêkiriye? Xwedê Teala hizkirina wan axê qelbê mirov de. Û hin însan hene zanê çawa ne weke însanekî herê çarçiyê û ser qaza sêva bisekinê û rajê wan sêvê xweş temîz kê têxê torbê xwe de. Yanî were miqatene li gotinê xwe. Gotina dineqêrin wek meyva, wek sêva, mûza bineqînin û hilbijêrin. Ez heyrana wî însanî me got zanimê gotina xwe, berî gotina xwe bêjê gotina xwe artirmekê. Filtrekê, filtre her erebe filtre heye ji bo toz nekişinê hindurê motor. Însan berî gotina xwe bêjê bile gotina xwe li artirmekê li filtrêxê temîzkê berî bêjê. Însan pê neêşênê. Hebîballah, Resûlullah, Şefîullah aleyhissalatu vesselam wek lefza Muslim ji hedîsa Ebû Hureyre ku pêxember gotiye men kane yu'minu billahi vel yevmil axir. Mirovet îmanê bi Xwedê Teala bi roja qiyametê tîne. Însanê Xwedan îman îmanê bi Xwedê Teala tîne û roja mehşerê tîne felyequl xeyra. Bila gotineke baş bêje, eger ez baş nebêjim ez çi bikim? Felyasmut devê xwe bila bigire. Berê zemanê berê yekî salih hebû. Wextê peyvên digotin nikarîbû zimanê xwe çi kir rojî girt. Got çi cara got yekî bêşê min zêrok rojî bigirim. Dî got rojî pê qolayî ye sehle rehet e. Rabû got çi cara ez qelbê yekî bişkenênim ez ê sed dînarî xêr bidim. A wextê giha pera nema karîbû î de zimanê xwe girê da. Nema karî û peyva bêjê gelê misilmana gerek însanê mu'min Miqatebê li vî zimanê ha. Ebû Hezretî Ebû Bekir bi zimanê xwe girtiya gotiye ê gote min têxê belayê tûy. Bi zimanê xwe girtiya Ebû Bekir Sidîq xelîfê pêxember bi zimanê xwe girtiya û gotiye ê got min têxê belayê tûy. Însan gotina wî êsîrê wî ye. Lê însan wextê gotina xwe got bû êsîrê gotina xwe. Gerek însan peyvî wî ne wek gulla bin, ne wek qamçiya bin, Ne wek zihîra me'rabê. Îctihad gotineke xweş bêje, nana gotina xwe daqurtîne û dey neke ew ji te re xêr e. Ew ji te re xêr e. Îmamê Wekî'ê Ibnul Cerrah kitêba Ez-Zuhd de û Hezretê Umer Ibnul Xettab dibêje, Wellahî eger ne ji sê tişta bana, wellahî lewla thelath letemenneytul mewte. Min ê bixwazana ez bimirana ji we xilas bibana Umer dibêje. Bes ama sê tişt hene Umer dibêje ez naxwazim terka wa bikim. Çi ye gelê misilmana? El-hecîr yanî girtina rojiyê di rojê germ de. Ev yek. We teheccudu fil leyl û bi teheccud ez mêj bikim. We musahebetu eqwamin yenteqûne etayibel kelam. Bêje sohbeta gelek hinek mirov. Bêje ne ji wan birayê misilman got sohbeta we hingî xweş e. Bêje ya û gotinê wan weke weke mirov reyhanê bihejînê. Weke mirov çîçeka bihejînê. Weke mirov rajê meyve ji qasê derxê. Gotinê we hingî xweş e mirov naxwaze bimirê. Ha însanê mu'min gereke werê bê. Hezretê Urwe bin Zubeyr wek kîtabê edeb tê rîwayetkirin, wextê lingî wî birîn Kanser ketiye li nigî wî jê kirin. Nikî wî jê kirin. Yekî xwîntehel hate balê. Û mîna vî xwîntehelî zemanê me de pirin. Yekî xwîntehel got nizanê peyvê ha. Nizanê peyvî terz in. Got wa Urwa cemaet gum hazir in. Got xêr a. Got anda lingê te jê kirin. Got erê wallah. Ê got de baş. Çi baş? Malayî xirab û lingî jê te dibê baş. Got ana lingê te têşê? Got erê wallah. Got de baş. Wa Urwa tey nekir aciz bû. Got xêr e. Aciz bû, aciz bû. Xêr e, çi dixwazê? Cemaet, 100-200 însan dîwana wî di nav di nav terahaya li nav teraha di rûpaldayê ser doşeka xwe. Got wellahî te zanîbana bi wezê lê dikê. Wellahî te zanîbana çiqas xêra belayê heye. Tê bixwastana Xwedê Teala çavê te kor bike û zimanê te jêke guhê te ker bike. Urwa got ya Sittar, wellahî musîbeta ku min tê dîtî ji musîbeta mistir e. Wellahî musîbeta got îro hatî cemaeta me, wellahî ji birîna lingê min xirabtir e. Rabû çû Hezretê Îsa bin Talha bin Ubeydillah hat. Heyrana wî bim, çi însanekî delal. Got wa Urwa, got xêr e qurban. Êdî ferqa însana biner, ferqa mirova biner. Heta însan exlaqê xwe rast neke nabe însan. Sîmayê heywana dibe. Sîmayê heywana. Got wa Urwa got çi ye? Got qurban. Got wellahî me te nehiştibûyî ji bo yarişmê tu bidî pêşiya alemê. Ya me tu nehiştibûyî ji bo xatirê tu bi alemê şer bikê tu bûksal waxê. Na wela. Got got Hezretê lawê Telha got ji bo çi hişt me? Got wellahî me te hiştibûyî ji bo xatirê got tu me we'zê li me kê, tu qelbê me nerm bikê, tu şîreta li me kê. Got wellahî ya Urwa got Xwedê Teala nigekî te bir hema çavê te ji me re sax bin. Biner, hema zimanê te ji me re sax bê, hema tu nav me de bê em te bînin, wellahî ji me re xêrtir a. Got, Ah, got wellahî ez şewata nigê xwe nema dibînim. Ha însanê mu'min gerek werê bê. Însanê mu'min gerek werê bê. Hezretê Aîşa Xwedê Teala jê razî bê, bêje rokê şaş bûye û gotiye Pêxemberê Ekrem eleyhisselatu wesselam. Exlaqê Pêxember bine. Got, Ya Resûlallah, got xêra qîza Ebûbekir. Got, Hesbuke min Safiyya keza. Ku mane Safiya pîreka hawerê ye, yanî destê xwe yanî cûce ye. Pêxember ku aciz dibû wecihî sor dibû nûra îmanê giş derketibana. Sor wecihî dibû. Got ya Aîşa, got wellahî te peyve kir hingî nexweş a. Peyvek a. Eger têkevê behrê dinyayê de oqyanosya de wê gişî lewitînê. Peyveke tenê ha ha Safiye ayeke werê ye. Qut te. Eger ev peyva te têkeve behrê dinyayê de, wellahî wê bêhnek pêkeve kes pê nizanê. Aîşe got, Xwezî ew gotineha min negotibana û xwezî ez nehatibam dinyayê piştî vê gotinehan. Radiyallahu enha ve erdaha. Îmamê Ebû Dawûd Sunenê xwe de ji Hezretê Ebû Hureyra got Pêxember rokê qala du mirova kir. Yek jê dîndar bû, ehlê cemaetê bû û yê dî jî birê wî nakê bû, dost û biratî di navbeyna wan de hebû, însanekî xemleys bû. New însanekî werê xwedan ceger û xwedan taet û xwedan îbadet. Evê ha çû dihat got wellahî got ma tu ji qê tewbe nakê, ma tu navegerê. Vî digot yaw nekev orta min û xwedayê min de. Min hêviya Xwedê Teala min hidayet bike. Roka min heye ez ê hidayet bim. Rokê dua viyê dîndar got wellahî tu cinnetê tu nabînê. Ez vê zanim xwelas. Weke îro alemê bi Xwedê tu cehnemî. Filan kes narê cinnetê û filan kes herê cehnemê û filan kes narê cine. Yanî haşa bûne weke reqîba li ser însana. Got Rebbê alemê wextê rihê westan di alemê xeybê de, di alemê xeybê de rihê her dua kom kir. Got teviyê got taeta wî tune, ne li mêj û ne îbadet. Got here cinnetê bi rehma min, te here. Tu xilas. Êdî lê nerî got tî jî tê herê cehenemê got çunku te gotiye Xwedê Teala te efû nake. Biner peyveha vê ci Ebû Hureyra dawî de gotineke dibêje bêya nexweziyan bi wê kelîmeta han got dinya wî jî xira kir axireta wî jî xira kir. Dinya jî xisirî û axiretê jî xisirî. Ew te'eb û ew îbadet ew rojî boş wî vey peyvehan got Xwedê Teala te efû nake. Xwedê Teala me efû ke. Xwedê Teala me şaş neke. Xwedê Teala Ezze we Cel me nexê meqes û me nexê kêr û nexê xincer. Xwedê Teala vî zimanê ha nexê wek tu bişka bi alemê ve nedê. Çi însanekî me heqê wan de me şaşîtî kiriye Xwedê Teala me efû kê. Xwedê Teala Ezze we Cel qedrê wan mezin bike. Xwedê Teala Ezze we Cel me hedayet bike me bêne ser cilika hidayetê. Heya cumûeteke dî û pirsgirêke dî ez xwe û cemaeta xwe û musilmanan û zarokê wan emanetê Xwedê Teala dikim ku emanetê kesî balê winda nabin. Amîn. Westexfirullaha lî we lekum feya fewze.